jin bi rihê xwe yê zindî derxiste pêş, peyama ku di xizmeta Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk de hêşt ku hemû cîhan, hemû gel, hemû jin carekî din li dora vê paradîgmayê bicive. Vîna Mem û Zîn bi eşqa Leyla û Mecnûn heştê Adarê roja pîroz li hemû jinên cîhanê pîroz dikim taybet li hêza YPJ hêja pêşeng a ku di şoreşa jin de kirî û di roja me îro de di 2025 de ku çawe pêvajoya şoreşê de YPJ bû hêvî û miras ji bo her jinekî hem Bakur Rojhilatê Kurdistanê hem jî ji bo hemû jinên Sûrî îro hêvî û miraza hemû jinên Rojhilata Navîn û ê cîhanê ye. Îro heştê Adarê ye. Em heştê Adarê li di serî de li Rêber Apo pîroz dikin. Li hemû jinên tekûşanvan em pîroz dikin. Tabî ev heştê Adarê ji bo me bi rastî jî heştê sal salekî pir bi taybet e. Ji ber ku ev sal de me agahî ji Rêber Apo girt û eynî demê de me diyarî ji Rêber Apo girt ji bona salvegera yanî heştê bi nasebeta heştê Adarê. Em serokatî pîroz dikin, şehîda pîroz dikin û jinên cîhanê pîroz dikin û ji hemû hevalê xwe yê di çeperê şer de cihê xwe digirin em li wan jî pîroz dikin. Bi rastî ji bo peyama Rêbertî ku şandibû em wek hêzên YPJ'ê bi coşeke mezin, bi moraleke mezin, bi hecaneke mezin em pir kêfxweş bûn.